Bismillahirrahmanirrahim. Xîret. Pêşiya neh salan mil İzmîrê leşkeriya bêgavî mecburî dikir. Bi navê mübarek hevalekî min hebû. Li gundekî agirê şivan bû. Xwandina ya Tirkî û Kurdî qet nebû. Tenê bi Kurdî de axivî. Bi Tirkî pir kêm dizanibû. Mübarek rojek hat ba min ji min re got ez dixwazim li mêj bikim lê ez nizanim çawa bikim. û duayên li mêjî jê nizanim. Ji kerema xwe min hînê li mêjê bike. Min jê re got ser çavan. Min di çend rojan de bi zor heft bela wî hînê Bismillahirrahmanirrahim kir. Bi hezir bi zehf teadeyî di 10 rojan de hînê Fatiha û Ettehiyyat bû. Dest bi 5 farz li mêjê kir. Rojek dîsa hat ba min û got Xoce ez dixwazim hînê Qur'ana pîroz bim. Dema tu herî sûkê elîfbêtik ji min re bîne. Min jê re got Xwedê ji te razî ka dev ji min berde. Zor heft bela min te hînê Bismillah kir. Înca tê çawa hînê Qur'anê bibî? Min lê ne dilê wî dimîne. Min jê re ne ji dil got baş e. İnşallah ez ê te hîn bikim. Ez ji te re bînim. Dawiya heftê ez derketim îzna sûkê. Di bîra min de bû jî lê dîsa jî min ji mübarek elîfbêtikî neanî. Dilê wî ma û got Seyda ez dikarim hîn bibim. Min ji xwe re biryar daye, qarar daye çawa beşî ez hîn bibim. Ez jî ber xwe ketim. Dilêm pê ve ma. Min dilê xwe de got ez bistînim jî hîn nabe. Lê ez ê ji bo vî hevalê dilpak elîfbêtik bînim. Min biryar da ku careka din jê re elîfbêtik bînim. Dema min elîfbêt jê re anî her dem li ser dixebitî. Bi şev û roj, li nobetê, li xwaringehê, li îçtîmayê, pêşiya razanê û serê şeveqê. Devrên xwe dixwand û dubare dikir. Di mehekî de gîşt Qur'anê. Dema leşkeriya min qediya 2 cüz ji Qur'anê xwandibû. Li mêja xwe jî qet li xwe nedibir. Ez ji vê rewşê ecêbmayî mabûm û min heqîqeta vê gotinê li ber bawerî, xîret û sebrê tiştek xwe nagire. Bi çavên xwe dît. Tiştekî ecêbtir 3-4 me piştî xilaskirina leşkeriyê mübarek li ser telefonê li min geriya piştî hal û xatir ji min re got Seyda ez tiştek ji te re bêjim. Min got kerem ke mübarek. Got min kekê xwe jî hînê Qur'anê kir. Em her daîm ji te re dua dikin. Li ber vê xeberê min got Elhamdülillahi Rabbil alemin.